Nesrîn Ewêso cîgera Desteya Herêmî ya Kantona Firatê. Wekî hûn zanin her sal di vê wextê de yanî em wek Desteya Herêmî em rewşê awarte îlan dikin û hemî îtfaiyê xwe belav dikin li em bijin şaredarê xwe yê di kantonê de. Îsal jî wek dî yanî di 29 Nîsanê de me dîsa haleta warê îlan kir. Reqemê îtfaiyatê xwe tevlê reqemê şofêra me da ragihandinê û me belav kir li hemî sefhê di ragihandinê yê kantonê Firatê de. Em dixwazin yanî wek no gelê me xeberê xwe jê hebe no em jî hazir in bi wan re di vî ewî de ne di vî rewşî de ne. Kantonê Firatê bi tehdîd Mentiqeyê Kobanê şanzdeh îtfaiyatê me hene. Ew jî em bijin hinek jê xirabe bûn di vî rewşî de me ew kirin me çêkirin hinek dihîn em bijin teslîhê dane heya çend rê din û ew jî hazir bin. Alî Girê Spî jî Girê Spî danzdeh îtfaî hene. Ew jî gîhatine belavkirine li nuqata. Taban wa îtfaîna timî tije av in û hazir in tevle şofêr û tevle muawin cî xwe de ne. Em bijin Her kes jî xwe jî yanî nas dike. Taban esbabê em va ihtiyatatê em dikin wek hûn dibînin va salê dawiyê de yanî şewat pir bûye bi taybet li vê derê em bêjin li mentiqeyê Furat. Hinek jê bi zanebûne wek me gotî berê hinek jî em bêjin esbab ne ne meqsûd in. Wek em bêjin piranî xwe niha ê ne meqsûd mesela ê kêlekê riya tên şewitandin ew jî em bêjin ji şofêrê di me ne wira derbas dibin tu dibînî carê xwe pencerê makîne re çedikin em bêjin carna qita madeniyê nav de hebin hew jî rûyê dikişîne germahiyê çêdike dêle ar çêbibe. Hinek jî em bêjin meqsûd in bi taybet wa menatiqê me yê hidûdê ê ser ê bi hidûdê dewleta Tirk re. Em dibînin mesela carna fîşeng tên avêtin carna qenebil yedewî tên avêtin yanî tiştine meqsûd in. Hedef jî jê em zanin ino tehcîr, tehcîrê milet çêbibe, ji alî aborî de milet şûn de bikeve, tirsek tim dilê milet de hebe, istiqrarek tune be di mentiqeyê de. Wek hûn zanin jî mentiqê me me giranê xwe û alî aborî de giranê me li ser zîraetê ye yanî. Zîraet wek dibên yanî ehemiyake pir me daye loma hew jî vê nuqte de tim muharebe dikin. Niha ê teyê xwestin em wek desteyê herêmî karê ji me teyê xwestin û tiştê ji me teyê xwestin em hazir in. Ema va kara ne ser cîhetek mueyen dikeve yanî va kara dixwaze emelek cemaî çêbibe bi taybet bi gel gel me re alîkar bê û gelê me jî new'en me yanî hişyar e. Rewş yanî xweşik fehm kirî û zanê çi teserruf bibe. Û her salê jî yanî em vî halî re derbas dibin yanî carna berî îtfaiyê me bigîne cî êr tu dibînî gel we dereye tîrektorê xwe anîne der dorê cî êr em bijin heleqage çê dikine ji bo ar hîn zêde belav nebe. Em dixwazin dîsa yanî nefs em bijin her salê wekî me re sekirin dîsa bi me re bin. Me li komîna jî belav kiriye erqamê îtfaiyatê xwe. Taban va kara hêzê cewherî jî bi me re alîkar e. Em bêjin ciwan, ciwanê ê li gunda belavbûnî ew jî bi me re alîkar in. Yanî tiştek dibe berî giya xeberê didin, berî me diberin cî êr. Hinek icraat ne îhtiyatî hene yanî hew jî ser gelê me dikeve gerek jî hew mesela hew îtîba bikin. Wek em me gotî ino jarê xwe pencere re çenekin, tiştên madenî pencere re çenekin me got yanî herara çêdike, rûyê dikişîne dêlê ar vêkeve. Kesin em bêjin patoz germê xwe patoz kirî cihê xwe patoz kirî te dî pirêze dimîne. Tu zanî derdorî te hîn patoz nekirine hewce nake tu niha pirêzê xwe bişewtînî yanî tu dibînî ew jî sebebeke dêlê ar belav bibe ji ji bin kontrolê derdikeve. Kesin hene mêtorê xwe yê avê mesela nav nav erda de ne tu dibînî vê dixin carna mesela çirûskek ar mesela difire dîsa aregê çêdike. Yanî tiştê ana miletê me jî ez bawer dikim ew jî dizane. Bes carna yanî xwe ji bîr dikin dîsa ar çêdibe. Niha yanî wek tê zanîn jî no meselan zîraet û jin em bijin girêdane gortî wan de heye. Va niha em bijin va parastinî tê çêkirin belkî bi şeklek xêr mubaşer yanî giranî xwe pir ser jine ye. Bi taybet jinê me ê li gunda ê li komîna de Tu dibînî hişyar in mesela mesela peya mumkin e sibê derkevin herin ser karî xwe derkevin ji gund ema jin cî xwe dane çavê xwe li zeviyan e. Em zanin jî va em bijin va aborî jinê piranî xwe li ser zîraetê bi taybet jinê me ê li gunda. Yanî em jî dixwazin wek sazî wek jin yanî wan re alîkar bin ji bo vî tiştî yanî loma em bijin. Em dixwazin jinî me jî di vê rewşê de bin, di vî halî de rewş zanibin ino çi ye, hew jî bi me re em bêjin alîkar bin, dikanibin rolê xwe bilîzin, dikanibin misalen wek jin yanî xwe bidin nîşandin ino em jî di vê di vî halî de ne tim xwe nedin dûr û em dibînin yanî va tişta pir car in em vîdeo heta bela dikin di vemrandinê êr de em dibînin jin berî peya li wê derê ne yanî em wek jin xwe nabînin ino em Unsureke nazik in xwe dûr xînin na bi taybet jinî me yî gunda yanî vî tiştî de bi me re ne. Niha wek hûn dibînin jî yanî hî sal yanî mûsim gor em digerin û gor em dibînin gor îhsaiyetê meselen desteyê çandiniyê dike yanî mûsim yanî pir xweş e. Wedî rewşê meselen barana jî hî sal pir bû me re alîkar bû wekî din rêveberê xweser meselen ji alî deam de ji mazotê ji her tiştî de yanî mûsim rast xweş e loma em dibên yanî Miletê me jî me re bibe alîkar. Te dibînî alîgê jî îsal em bêjin baran yanî dereng heya niha em bêjin em ketine mehê pênca baran heye. Hev jî alîgê tesîrê xwe heye teban alî meselen niha genim û em bêjin cehê ê niha kes ti tesîr zirarê xwe li pir ser tune ye yanî ema meselen cehê me ê hişk bûyî em bêjin giştî meselen patoz kê patoz bibe ya no Zirarek jê re çêdike. Nîsk û kemûnê em bijin hatinî palekirin û gihîn koma damana va barana ser de tê em bijin wek komana kifikî dibin yan ber avê derin hew jî zirar e yanî. Hêjar yanî wek em wek gel em wek meselen sazî bi hev re bibin alîkar ja meselen zevîn me ê hîn manî ê hîn zirar negiştî em wan biparêzin em wek dibê em faydage jê bibînin û gelê me jê faydê bibîne.